Belê, spêda baş, spêda temaşevanên NRT baş bîtin. Helbet ez niho li ser bendava Dihûkê me. Ev dîmenê li pişt min diyar dibin, yanî bendava Dihûkê ye. Destpêkê amajeyê bi rêja baranbarînê bidim, yanî par sal ta niho zêdetirî 270 milîmên baranê hatibûn. Ev sale 171 milîmên baranê tanûke li sinûrê parêzgeha Dihûkê û senterê parêzgeha Dihûkê barî bûn. Helbet ev e bendava Dihûke. Par sal vî demî zêdetirî 52 milyon metrên çargoşeyên avê di vê bendavê de hebûn. Wate pir bibû. Pir bibû ev pêlma wisa dîmenî de diyar dibîtin. Pir bibû av rêja wê av çû xarê yanî av ser bendavê de çû xarê. Ev sala û tanhu tenha 33 milyon û 600 metrên çargoşeyên avê di bendavê de hene. Wate jimareke zor rêja ava bendava Dihûk kêm kiriye. Şên bêjîn 8 metrên avê tanûkel bendava Dihûk kêm kirîne. Li dîv gotina endazyarên bendava Dihûkê bîtin yanî evê hîç metirsiyek nîne ji ber ku rêjeyeka kêm ya ava bendava Dihûk bo vexwarinê û bo çandinê bi kar têtin. Yanî nêzîkî 15 sedê bo welatiyên Dihûkê tête berdan bo vexwarinê و nêzîk 10 toa 12 sedê jî bo çandinê tête berdan. Wate gotina we ew e ku sê salên dijî baran senterê parêzgeha Dihûkê nebarîtin şêm vê avê yanî ewan arîşên çandinê û herwesa arîşên ava vexwarinê ewan hû ku tenê bûriyey bû xelkê Dihûkê 15 sedê diçît şêm ber bidene ve. Lê li dîv gotina mamosteyekê zanko cîlûcû şehrezayên baranbarîn û keş û hewayê ew dibêjin nexêr yanî debêtin heta niho bendava Dihûkê pir bibû weke par sal ji ber ku renge di salê dahatî de hişke salî dirust bibît û metirsiya ava vexwarinê û ava çandinê li sertaserî parêzgeha Dihûkê dirust bibît. Hevdem dibêjin yanî ew barana di niho de jî têt bû çandinê bi xwe baş nîne ji ber ku dema çandinê bi ser çûye tenê ev barana têt vê dibihête komkirin. Helbet eger bendav pir bibîtin wekî par sal ku par sal çendîn caran ava bendavê hate berdan 52 milyon metrên çargoşe av li vê bendavê dimînî teve. Ev bendav jî yanî bendava serekiya parêzgeha Dihûkê wate mezintirîn bendava parêzgeha Dihûkê ku tanihu 8 metrên wê li par sal ava wê kêm kiriye ve. Endazyarê serperiştê bendavê jî dibêjîtin eger bendaveke pir bibîte ve jî hîç metirsiyek li ser bendavê nîne ewan pêştir hemû ev cihên hinê pişkinîn kirîne û taqî kirîne ve ku metirsî li ser bendavê nîne we çaverê dikin di rojên dahatî de eger baran barî li bendava Dihûkê jî yanî senterê parêzgeha Dihûkê û bendava Dihûkê berdewam bîtin yanî renge hindek rêja avê zêde bibîte ve. Yanî rojane dema baranbarînê de 20 heta 25 milîman yên avêl evê bendava he zêde dikene ve. Lê wekî me gotî ev sala cuda ji par ev sala bi tenê 33 milyon û 600 metrên avên çargoşe bendava Dihûk de hene. Belê. Bale biryar spas.